Belê temaşevanên hêja bo hewledanên bêtir û zaneyariyên bêtir li Herêma Kurdistanê û li Şengalê aniha li gel me ye di riya satelaytê de Doktor Elî Mîranî ji Duhokê li gel me ye. Doktor Elî tu bi xêr hatî vê bultenê pkk diragihîne ku Şengal rêveberiya xweserî û kantoneke ava dike û ji bo wê yekê encûmenek jî ava kir. Gelo ev yek di nêrîna te de wê pêk were û li raziyê bûna Herêma Kurdistanê be? Spasiya we dikim. Destpêkê de dibêjim îro bersiva Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya eşkere bû û bersiva Encûmenê Parêzgeha Mûsilê jî eşkere bûn. Ev tişte li herêmê nayê qebûlkirin. Ew ê di beyana xwe danê Serokatiya Hikûmeta Kurdistanê destxweşî li wa şervanê Kurd kirin. Ew ê hewa Reşingalê hati. Lê avêtina vê pêngava hej layekî ve û avakirina encûmenekî wiha û komkirina çend kesan û dêrêxistina beyanekî nayê qebûlkirin, çingî Kurdistan heta niha beşeke ji hikûmeta Iraqê ye, hikûmeta Iraqê ev sîstemê he nînin, li Kurdistanê jî ev çite nînin. Gelê Kurd îro berê xwe dide Kurdistanekî ke dewletek bê avakirin, bê damezrandin. Berê xwe nayê ew Kurdistana hatin dabeşkirin, qet û qetê dî jî çêbin û hêj bê dabeşkirin. Ev e ne di perjewendiya miletê Kurd de ye, berova jî ev e kêf û kêfan dijminê miletê Kurd bi vê tiştê tê. Belê Doktor Elî tu jî wek mamosteyê di zanîngeha Zaxo de jî û şopandinan te jî li ser karûbarên Kurdistanî jî hene. Gelo civaka Êzîdiyan li Şengalê helwesta wan derbarî vê yekê çi ye? Tê zanîn jî ku gelek ji endam û nûnerên wan di vê encûmenê de amade bûn. Ez pê dizanim miletê Kurdên Êzidî teb'en ewan dixwest ez vê bêjim ew dubarekirina gelê Êzidî gelê Êzidî gotinekî şaş e Êzidî Kurdên resen in wekî berê Serokê Herêmê cenabê Serok Mesûd gote lê ew ayînê we ayînê Êzidî ye bi xwe Kurd in nabe gotina gelê Êzidî yanî dubarekirina gotina gelê Êzidî Hîn tiştekî zor zor şaş e. Miletê miletê Kurdên Êzidî ewan jî hindek tiştê xwe hene. Ew mîrên Êzidiya ewan hazir nebûn, ew dezgayê meclisê we yê ruhanî tê de hazir nebû, ew serkirdên ke Kurdên Êzidî yê şer kirin mînak Qasim Şeşo, Qasimê Simê ewan tê de hazir nebûne. Doktor Elî ez dixwazim vê derê tiştekî din ji te nas bikim ji cenabê te. Doktor Elî pkk dibêje jî ku me jî xwîna xwe ji bo Şengalê rijandiye yanî li gorî wan û li gorî gotina wan yasayî heye ku ewna jî piçekî cihê xwe li wê derê bigirin. Di nêrîna te de ev yek bes e ku pkk destê xwe dirêje Şengalê jî bike? Di baweriya min de ege ege mesele mesela xwînê be, Amed pêwîstir e ku kantonek tê de çêbe, Şirnex pêwîstir e, Cizîr pêwîstir e çimkî bi xwîna bi hezaranê xortê Kurdistaniya lê hatine rijandin ji bo çi ew baş bakurê Kurdistanê ke nîvê Kurdistanê ye wek gel û wek xak ew tişte ew pêngave lê nayê kirin. Lê li Şingalê ev pêngave tê kirin. Eger mesela xwînê be, pêwîst e li wan dera ev tişte çêbe. Careka dî ke wek wek beyana Serokatiya Hikûmetê destxweşiyê li wan şervana dike. Lê hema her kesê çû harîkariya kesekî got eve min xwîn rijandiye divê ez biryara çarenûsa wê parçeyê bidim, eve nayê qebûlkirin. Piştî çend rojê dî 22 wê heyva kanûna duwem e ku ewe jî bîrîna bîranîna Komara Mahabadê ya di damezrandin sala 46 ê. Em hemû dizanin Kurdên Başûr pişikdarê tê de kirib Serokatiya Berzanî Nemir lê Belê Doktor Elî. Negot ku em em Ji bo kurtbûna demê ez dixwazim pirseke din jî ji te bikim gelo di nêrîna te de wê Şengal bibe sedem ku hêzên Kurdistanî di navbera PDK û pkk şerekî nû ve were avakirin. Di baweriya min de ne zor pêngavên wisa ne bi hele tên avandin lê me bawerî bi sebr û sebr û hikmeta Serok Barzanî heye ew ê ku xwe dibîne mezinê Kurd e xwe dibîne xizmetkarê miletê Kurd hemê gava van tiştê he berçav nake we illa tiştnê dî jî hatine kirin. Danûstandinê çêbine, ev pêngava he naçi serî, ne ku herêm naxwaze, çimkî ew gelê Êzidiyê li wê dirê ew bi xwe qebûl nakin, ewa pêwîstê hinek kes in ku welatê we ava bike, ku. gund û bajarên we ew keçikê we yê hatin sebîkirin bizivirênin, ewa nînin ku yek li pişt ciyayekî yan kesekî bê biryara çarenûsa we bide. Ez hêvîdar im Partî Dîmokratî li Kurdistanê bi ruheke berpirsayetî li astekî bilind xwe neyne bi van tiştê hev, berovajî xwe bi tir nêzîkî wan ke, we bibîne, danûstandinê bike. Çimkî em miletekî Kurd in, em êk netewe ne, êk xwîn in. Divê dawiyê de bi rêka danûstandinê em arêşê xwe çareser bikin. Belê Doktor Elî tiştekî din ez dixwazim ji te nas bikim di nêrîna te de eger pkk ev yek pêk anî wê ti piştgiriyeke herêmî a navdewletî bigire da ku Şengalê bi aliyê xwe bixe. Texmîna min de ev tişte nayê kirin lê en ev ev karên dewleta ne yanî çi dewleta heyê proje yasayê xwe hene yanî ew yasaya yanî her tiştekî di Iraqê de nîne navê wê kanton li Herêma Kurdistanê de tiştek nîne navê wê kanton yanî ev tişte pêk nayê erê hege hege kesekê li Efrîqya ba li cihekî ba li çiyayekî kes nas nekiriba çêdiba û ev karê hatiba serê nayê serî çimkî ew bi xelk û bi xwe eve ne hêviya xelkî ye. Yanî xelk dixwaze ku bi Kurdistanê ve bigire. Ev Şingala îro dixwazin ji Kurdistanê vekin. Bi salê çila de, pênciya de bi sedên qehremanên kurdperwer jê re bûne, bi hezaranê şehîda jê re bûne. Nav yanî ev ev biryara ha, ev kiryara ha tiştekî ne cihê xwe de ye, zererê li ser wan kesa didê, ew kesê bi vê tiştê rabûyîn berî her kesî dî. Belê Doktor Elî tiştekî din jî ji te fêm bikim di nêrîna te de çarenivîsa Kongreya Netewî ya Kurdistanî ku dihate ragihandin da ku di nêzik de li dar bikeve di nêrîna te de ev kongir hate pûçkirin û hate beravitin. Na ew kongir nayê beravetkirin yan hêviya miletê Kurd e, omêda miletê Kurd e. Heta di wan kesê evê evê ragihandina evên vên vên civata heya Êzidiyan li serê Çiyayê Şingalê ragihandin di nêv we bi xwe de hene teyarat in. Hinek kes hene ew bi xwe vê tiştê qebûl nakin. Kongira Netewiya Kurdî pêwîsteka dîrokî ye da paşeroja Kurdan bê eşkerekirin, diyarkirin, da li ser hinek prensîpên giring bê siyaset bê meşandin, ê werê çêkirin, tiştnê ji vê mestir hatine qewimandin, Partî Dîmokratî Kurdistanê ev çavê xwe ji wan tiştan hatiye girtin, îro şerê hebûn û nebûna miletê Kurd e. Mezintirîn delîl ser gotina min îro hawê niha pêşmergên Herêma Kurdistanê wê li Kopana ser serkeftî îro wê şer dikin. Eger biryarek wiha kiriban hema ew pêşmergeyê vekêşaban, însîhab kiriban yan tiştekî dî yan jî partî ê ê biryarek daba ew karê hikûmetî ye hikûmetê biryar da. Ez bawer im herêm ji wên tişti van tişta meztir e û ev biryara ha wek careka dî ez dibêjim zererê li wan kesa yê van pêngavên wiha ku ku tavê li wan dibe li herêmê nabe. Belê Doktor Elî li aliyekî dinê jî tu dibînî hîn aliyên Ewropî dixwazin navendên leşgerî li Herêma Kurdistanê ava bikin, leşgerên xwe dişînin Herêma Kurdistanê da ku hêzên pêşmerge perwerde bikin. Di nêrîna te de avakirina kantona Şengalê wê piştgiriya Ewropî bigire? Ew ew harîkariya dewletên Ewropî nexasime Elmanya nayê nayê kartêkirin lê nayê piştî evê biryarê. Çimkî evê biryarê çi senedê xwe yê yê yasayî qanûnî nînin. Yanî ew dewlet yanî berî heyamekî John McCain wextê hate sînatorê Emerîkî piştî hingê wezîra ji derve wezîra berevaniya Elmanya ewan çavekî mezin temaşayê pêşmerga dikin û wek îro sengerê şêrdan dijî Têrora di nav cîhanî de ewan berê xwe nade bir tiştekî wiha biqewime û nexasime ku li Kurdistana Rojava jî ev tişte çêbû, her sîstemê kantona hebû, belê piştî Kobanê hatê dagirkirin ji van kesê hovane ve pêşmerge daxil bûn, rojane ew teyarên dewletên ji dervanê radibin û DAIŞ bombare dikin, min ne bawer e ewe kartêkirinekî xirab li ser vê tiştê hebe. Belê. Belê Doktor Elî di nêrîna te de kiryarên pkk berve kuva diçin di texmîna te de li aliyekî li herêmên Kurdî li Sûrî kantona ava dikin û vê carê jî li Başûr ava dikin. Li hember vê yekê jî giraniya wan li Tirkiyê heye û ti kar li wê derê nehatî kirine. Di texmîna te de ev tê wateya çi? Yanî. Yanî wateyekî tiştekî zor zor xerîb ez bînim ji kesên dijminê miletê Kurd di dîrokî de destê xwe dirêjê aştiyê dikin ku aştiyê li bi hikûmeta Erdogan û AKP'ê re bikin û wext ne wextê çekiye û divê em aştiyane bijîn û biratiya gela û ummeta demokratîk yanî van tişta beramberê dijminê miletê Kurd bi kar tînin ew ê ku rojane bi dirêjaya bi sala şehîd ketin. Tu berê xwe bide ke ji bona Herêma Kurdistana Iraqê hindek kiryar dike, ji bona Kurdistana Sûriyê hindek wihan tiştê dike. Ez nabêjim piraniya wa hemû xirab in. Belê hindek tişt hene çêdibe baş bin. Lê ew ew teserufate ne baş in di heqê wê partiyê de. Yanî ew kesên ku roja ewilê bi salê heştiyan de de tevlî rêzê wê bûn, ew tevlî rêzê wê nebûbûn ji bo Kurdistan bê dabeşkirin ser kantona. Ew hatibûn di rêzê wê de de dewleta Kurdistaniya serbixwe bê damezrandin. Îro bi mixabinî berova jî em dibînin hindek çi têne kirin, ewan çi di bin mêzê de heye, çi omêd û hêviyê we heye, min nizanim çimkî ev pêwîstê dikyomêntan e, belê di giştî de bi sora ama de ez bawer im ne ne di xizmeta doza kurdî de ye. Doza kurdî îro hemû dizanî berhevdewletiyê çi. Divê her kes Hemî şiyanên xwe, îmkaniyatên xwe bimezixênin ji bona avakirina kî dewleteka netewî wek 200 dewletê dîn cîhanê de ne ji bo Kurdistanê dabeş bike li ser kantona her belê. Belê gelek spas Doktor Elî Mîranî mamoste di zanîngeha Zaxo de ku tu ji Duhokê li gel me bûyî gelek spas. Spas ji te re jî.